Evar baş temaşavarên heja îro 5 Şubatê 2022 em disan bi programekî nû ve bi we ranê. Du nîvanê min ê giranbiha hene. Yek berê de nas dikin bû bi nîvanê min Aydin Dere, Aydin Ronî Dere. Hevalêdinê zî Mehmet Tanrıverdi. Aydin ji İsviçreyê daxîlê programê dibî. Mehmet Tanrıverdi ji Almanyayê. Kek Mehmet xêratî. Serçavan Afxerebî. Çavayê başî? Gelek spas doktor. Hêvî dikim tu baş bî? Ez spas ez başım ana baştırım piştê seyahatê. Kek Ronî tu çavayê başî? Spas dikim kekê doktor, spas dikim. Hêvî dikim hûn jî baş in. Spas em jî baş in. Kek Ronî Aydin ji cîkî xweş daxîlê programê dibî İsviçre. Rastî ciyerê xweş kek Ronî dimînî werxiyaye. Bara wî xweştir bî. Îro min got em ser diasporayê caredinên me bi Tirkî çêkiribû. Di hevalekî li Biral ji İngîltere çûbûn daxîlê kongra hevlerê bûbûn. Me hinekî em ser kongrê ser diasporayê sekiniyanê îro disan em bi we re ser vî meseleyê bisekinî. Derê programê gerek hevalan kesan nasan telefonê min kir zêdetir wan dixwast diaspora bi hev re bikarîbî kar bike ne bibî sebebê parçebûyînekî dinê ez destpêkê de vîya bibêjim. Aniha ez berê her tiştê ji kek Ronî Aydin dest pê bikim ji ber ku wan berê kongre çêkiribû mafê wan e bila dest pê bikin. Kek Ronî va fikra diasporayê ji bo organizasyonekî Kurd li diasporayê ev çawa derket ortê bave ve bo çi li hevlerê kongrekî çêkir? Mesela Beriya her tiştî veya hewcekî dîrokî bû. Yani her millet, her dewlet diasporan heye. Li diaspora jî xwe sazî kirine, organize bûne, mobilize bûne. Kurd çar perçene diaspora Kurda dikare rolekî herî giring bilîze ji ber ku nav çar perçe da bive pire. Yani wan çar perça Kurdê wanê diaspora xwe bigînin hev û ji bo berjewendiyê xwe netîwî ji bo azadiya milletê xwe ji bo azadiya gelê xwe û xwe saz bikin. Yani ji xizmeta dagirkera derkevin. Ji bo xwe yîdî hebin. Kîjan warê de hewcî heye em bêjin ziman binê xeterê dayê têlîkê dayê. Em bêjin xwe naskirin kemasikî mezin e. û perçê dina naskirin û sinerjîkê wana ekonomîk e gerek dîplomasiya xwe saz bikin. Ji bo van hewca ez bawer dikim ewa yani Waxfa Barzanî û ji me gelek rewşenbîrê Kurdan li ser diasporayê rapor xwestin. Yani nêrînê me girtin û çi difikirin? Di sazbûnekî wisa re hewce hey an tune. Hewce hebe ka wê rolekî çawa bilîze. Me ji gorî xwe hinek rapor nivîsîn. Li teqabilê du sal berê dike li dora viya sazîkî ava bû, saziya diasporayê û karê xwe pêş ve xistin û pişt re xwestin kongrekî li Kurdistanê çê bikin. Bi vî qeydî qerar girtin. Lê gelek kemasî henin veya tenê bingehekî bû derê saziya diaspora Kurd ji kesî re girtînine û gelek kesa dilê xwe hiştiye çima li bamenê biye ji ber ku parîkê hat ew kirine yani parîkî çawa bêjim acele çêbû ney bîra kirinê ku nîskî 3 milyona diaspora Kurd. Yani tu ji Qafqasya jî tikî ser digece 5-6 milyona. Lê em bêjin bajarê Tirka û em bêjin Kurdê Tehranê û bajarê İranê de Kurdê henin. Em vana diasporayê say nakin. Bana mesela em bêjin li Kurdê li evê nîskê Wiyalî Baxdadê an jî Kurdê Baxdadê em vana hiç say nakin. Vana say bikin yani digece pir zêde milyona digece belkî 15 milyona. Lê Kurdê
tenê Ewropayê û Kafkasyayê me ew kir da berçav Kurdê Kafkasyayê ji xwe li dîasporayê dihesibînin ji ber ku bê welatin hêviyan tim welatekî bû li ser ma esasa dîaspora xwe saz kir û kongre gelek serkeftî derbas bû 105 delege hebûn nîskî 105 delege bi rêz Mesut Serok Barzanî tev li kongre bû axaftinekî gelek zelal kir got mesela dualê hûn tê dane ji qanûnê wan re zagonê wan re siyanet bikin ger bi ew jî were siyanet bikin li mafê xwe bigerin mafê xwe hindikayî li dev re wekî Kurd ji bo ziman ji bo perwerde ji bo xwendinê ji bo xwendina bilind û Kurd gere bi berpirsyarîkî dîrokî û netewbûn û bi berpirsyarîkî kesayetî yani Kurd gere xwe saz bikin û hêza wan gere bibe sînerjîkî û ber bi welatê wan bizvire êvaya projeyekî gelek baş bû bi nêrina min serket mümkün e gelek derdor dilê xwe hîştî bin lê kongrekî din da ji wan re cî heye û ew jî ser çavê me serserê me elbette ji me giştika jî hêjatir in yani diviya da tu pirsgirêkek tune berê Kek Mehmet ez wezî ez kongra ve her diyam pîroz dikim 22 vê meha werde Stockholmê kongrekek kom kir ferqa we yê dinê platforma dinê li Kurdistanê li hevlerê bi cîbû cîyanî kongra xe ve li Stockholmê bi cîyanî vekî dinê çi ferqa we heye yani aliyê temsiliyetê de aliyê organizasyonê de ve ku derê dest pê kir çima du vekê cuda derketin organizasyonê cuda derketin holê Tiştê müşterek her du kongrê bin şertê koronayê pêk hatin şertên xirab bûn bi rastî lê berêk ez behsa kongra Diya Kurdê 22 meha yekê bikim ez dixwazim behsa vê çîroka van her du rêxistina yan zî haziriya kongra Konfederasyona Dîasporayê bikim. başta rastî bêje ew fikir ji Hewlêrê hat. Ew fikirê rêxistinekirina Kurdên dîasporayê êkek aydin behs kir em bêjin em behsê Ewropa bikin 3 milyon zêdetir in tenê li Almanya milyonek û nîv zêdetir in em Kafkasya zî pêyelin aliyek tevên Kurdên İsraîl û Ewropa em 3 milyona zêdetir in eviya rastiyeke ew fikir piştî têkçûna Kerkûkê derket bi peyama Serok Barzanî wexta ki Kerkûk dest çû got bang dîaspora Kurda kirin a rêxistinî got derke min kolona dengê me bigînin dünyayê hewara me bigîn dünyayê lê ciyê Kurd organize bûn ev kirin me wek civata Kurd Almanya tê bîra min em çûn ber seferata Amerîkayê li Frankfurt, Düsseldorf li Berlînê lê piştî van me dît ku em nehazirin em ne rêxistinkirin em ne organîzekirin meha sibatê 2018 destpêka civîna Diya Kurdî li Stockholmê dest pê kir. Proje ji Hewlêrê hat. Vîcar berê vê 4 sala. Piştî salek û nîv bi projek din car di adres Hewlêr bû bi nava Beragehê Barzanî Birêz Tahir Hewramî wezîfe stand û li Ewropa geriya civîn çê kir çûk cemkek aydin wan behs kir hat bame mezî pêşniyariyê xwe jê re pêşkêş kirin lê niyetê wê ne avakirina konfederasyonek bû yani digot hewcî heye ku em dezgehek avakin behsa waqfê kirin biroyek bo 4 parça behs dikirin nizanim wê çi be digot ez pêşniyariya digerim dixwazim mezî gor wê pêşniyariyê xwe pêşkêşî
برز هورامی کرد چو لیمدید که رقابتک چی بویه پروژه دیا دینا خوازن پروژه کردن با آواکی شکل کردن کردا بینن باحث ما بخواه دزگه جواتا کرد ما فهم نکرد براستی پیشتی 2 ساله ام کت نام پروژه دیا کرد دست بکی دا ام چون جبینا استوکهلم ام تیدا باشتار بول لی نه اکتیف تیدا بول پیشتی 2 ساله دست بکی کرونا ام کت نام ما فهم نکرد که تار هورامی بارگاه بارزانی چما دجی پروژه دیا کرده هینزی ما فهم نکریه ما سحب نامج سروک مسعود بارزانی راشاندن برسیف اوان نهاد ما تار هورامی راشان برسیف نهاد نامه نگیشتن از نزانم آدرس نشان اوان گلمه هبو موان دعوتی کنگرا اشتوکهلم میکرن نه مساج شاندن نتیجه باشتار بون نزی برسیفا دان يعني أنا عجب ما إيمان يعني خطای شاشی استراتژیک جن هولیرته اگر کو ام ناخوازن دیاسپورا کردی بر پشبونه بچه چونکو ام یک دنگن ام عینی تشتاد فکرن د پاریزن پرچبونه ببه آدرس هولیره مسئول بی تشتی هولیره جبوه حاضریا کنگرا آدیا کردی یانواری ما سپتامبر 2021 ستان کنفرانس اکلیدی سنه ما تاریخ بلی کرشون دا حوالی میل رابن دا کرد اجلا کمبونا هولیر بیگ آنین یعنی نظام چما وزو با ما بکرانا ازی بچما براستی کسی از دعوت نکرم جواتا کرد آلمانیا نهاتی دعوت کرن وقال لك قادروين هيجا هنا كثيرا نهاتی گوتن چوا میوانه خود تثبیت کردن نظام و مافی وانه و حقی وانه لی کنگرا دیا کردی بیستو دی ماه یانوار باشتربونا 140 کسی و فیزیکی و تقریبا 6 کسی سریا آنلاین ما کنگرک روژک بو تنگ بو بسی پانلا ما ریکو پیک آنی پشتی وی هفتیک ما کمیتک هلبجار کمیتک ربربر ما مجلسك جبيستو بينج كسا هلبجر پشتی وی هفتیک زی کمیتا ربربر آدیا کرده جویل آخرو نام خود وظیفه پاروا کرن ده پانل دا ده جنراسیون یکمین دیاسپورای وکراشو زیلان و گلک شخصیت دن کندال لزانج پاریس جالندارن کردا و نفشن و یعنی نسیلان و جنراسیون کو لأوروپای سرکفتیه سی پانل من پیکانی داویا کنگره دخوارن ایوار رازی مخالات دا دال کردی و سپورتمنک کرد جمیل و قراخان و کنگره سرکتی درباز بو لی موک بلابوکا داویا کنگره خود یعنی زمان باشوری کردستان قزنجک دزگیک نتوید دبینن امی د پاریزن و کرونیا چاوی خو و ام هیوینا کو گاوین کو بشاش هاتی آویتن مرف وان کورکتورک بکه و ام آماده نکو به رابندا کرد و دزگین کردین نتوی گلوان رونن با آخفن بسکریکی کنه چاره سر بکن. سپاس. کک آیدن از بگرم ته و کک ممت قال کر یعنی هنگ پروبلم هبتنه وقتا تخواست دکاری هنگ درق ویزا شروع بکی کک ممت مداری کر از شروع که همه براستی از دخوازم ویتشته پرسپکم یعنی وقتا لوکی ممکنه فکر با یکی درکبی مثلا 2018 ملبرا ناو دیاسپورا انگلتره در وای ولات
diaspora Kürdistan'a me belvok belakir yani fikir nizam bere lore derket libra derket eftiş gidin mühim zinine heft kalan me armanca he kuru orte le fikir tişkidine ye inisiyatif girtin tişkidine ye lüveki Kürdistan'a başvur hükümet heye vekidini partiyane hükümet hela temsiliyet eder partiyan berfrehtire çıma inisiyatif hükümetine girt li şunavi partiyeki girt başı netice darcı belki partiyeki inisiyatif girt li dervayı velat li ciye dini de gotun ve inisiyatifa KDP'ye yani bu sebebi parça bu yiniki dini baştır ne bu şuna yani pişkiri bikirna vakfa Barzani li hükümeti vazife bigirtana vezaret ki vazife bigirtana ji bo komkirna viya vekî ki berfire kar ki berfire em vekta li İsrail'e dinerine li İsrail'e mesela vezareteke ji bo dervayı velat hem velatiye dervayı velat nüfusa wan ya cuan dervayı velat zedetir ji vekî ji velat zedetir ji bo wan gelekî mühime vekî dinê yê Tirkaz ya baverin nav wezarata xaricî de beşkî wer heye ji bo velatiyê vekî Tirkan dervayı velat hikûmet tên diguherin lê ev cîhena disekinî ev karê hene berdewam dibî yeme çima şuna hikûmetê partî vî tiştê da zedetir inisiyatif de girin yani vî tiştî havale vezaretê hikûmetin akine problemek ne ji bo te çi dibêjî Az hay detayatının de az gorê kek Mehmet dedim berçav de glu gazını xada yani mafî hey her du jî pêşniyaz ji hewlerê hatine çima car di hewce hat dîtine diaspora Kurd rawanda Kurd ava bû ji ber ku diya Kurd hebû madem rawanda Kurd ava bû uçağı gerek di kongreda diya Kurd jî heba tev lê rawanda Kurd ba yani mümkün e em bêjin diya Kurd wextekî hat avakirinê berpirsyariyê xwe mümkün e gorê bernama xwe nanîbe cî mümkün e gerevana jî bi hatan rexnekirinê lê wextê ku rawanda Kurd ava bû gere bê diya Kurd ava neba ji ber ku ew jî kesên welatparêzin welatê xwe haskikin başûr diparêzin û azadiya gelê xwe digerin yani ez rexnê kek Mehmet û an jî gilû gazinî didim berçav li rê li ciyê û bira rawanda Kurd jî vana bide berçavê xwe ez hay detaya tunim ez nava mobilizasyona xebatê Swîsî de me cî girt yani em karê xwe de serkeftî bûn û em jî bi qasê dehê derêga em çûn başûr û li Almanyê çi dibû çi nedibû em hay jî detaya tunebûn bi rastî em tunebûn piştan pê hesiyan diya Kurd yani kongre pêkaniye û em we ji parîkî matmayî man yani ez hay jî diya Kurd hebûm yani gorê min diya Kurd di nava rawanda Kurd de cî girtiye Musa zanîbû wextê ku wan li hevlerê nedît piştre rexne hatin goyê me û gerevana telafî be yani ji ber ku em wekî hev difikirin yani em kesî ku cuda bifikirin kesî ku düşmanatiya hinek Kurda bikin an jî düşmanatiya başûr bikin tun ne gijî welatparêzin gijî welatê xwe haskikin û kalîtevana ji bo diaspora yani pirsiporiya wan li ciyê û gelek kesê çawa bêjim bi spor nava diya Kurd de jî hene û kongra pêşniyaziya min gere tevdîrekî amedekarîkî çêbe kongrekî de da gerek her du beş li nav hev be başa gerekî spas hêvî dikim başa gerek le tabi peşniyarete yani bi te rame inşallah ev tiştiyana dibî lê ji ber ki ev tiştiyana bi ser bikevî lazim e merov hinekî ser krîteran bisekine ji ber ki eger gora kêfa xe merov gora nêzîkayiya xe bang hene kesan bike bang hene kesan meke nabî
ji bo demokrasiye temsiliye gelek mühime yani pîvanê vî çiye kujan kes ev bên temsil kirin gerek merovan pîvanan krîteran danî ortaya gora wî bangê kesan bike eger me vî dibî tiştî keyfî merov gorin nêzîkayiya xe bangê kesan dike ev destpêkê da dibî xirabîkek gek Mehmet wexta ve ba civîna bi kom kir kongre kom kir yani bi vakfa dinê ve danistanın çekir bu ser kriteran sekin yani çi kriter gerek merov bi karvenî ji bo bangê ji bo kongrekî berfire. Doktor berek ez bersîfa pirsa te bidim bi îzina te yani kek aydın dibêje wexta ku meha 12 me kongre kir gerek we meha yekî kongrek de nekira. Lê bijara dipirsim wexta ku me meha septemberê me nizam 15 û 16 bû me belabokek ji bo raya giştîra parva kir me biryastan kongra diya Kurdî 22 meha yani ev rojî dîrokî me tespît kiribû ji ber ku roja avakirina Kovara Kurdistanê bû 22 Yanwarê me meha septemberê ew berê wî çar yani berê kongra me çar hêv me berê vê roj belî kiribû ev dem me roja me beriya giştîra me parva kiribû çapemenî de cih girt ez dibêjim madem ki belî bû diya Kurd ê septemberê kongra xwe bike çima rabû ravenda Kurd bi zû bi şiklek nîvdizî çû hewlêrê kongra ew kir gelo hewce bû ew masarîfek hat kirin qasê 300-400 hezar euro got texmîna min perê me hebe gelek baş alîkariya Başûrê Kurdistanê ji bo diasporayê hebe ez gelek dilşa me ez gelek pêxweşim gelo ma ecele bû ma diaspora ciyekê xebata diasporayê dibe navenda Ewropayê li Londrayê li Berlînê li Bern yan ciyek din ma me nebû ku imkan nebû ku em kongra xwe bikin em hewlêr welatê me ye em hertim em amade ne herin paytextê Kurdistanê lê gerek kongra diya ravenda Kurdiyan zî ê diasporayê wexta kar diasporayê dibe gerek li bêderê were organize kirin ez bi xwe ne gelim ku diaspora ji derve were îdare kirin diaspora gerek ser lingê xwe bikaribe bisekine alîkarî ji bo me pêwîst e ew pisporê me hene îmkanê me zî hene diaspora ne girêdayî yek perçeyê Kurdistanê be girêdayî ne yek Partiyê Kurdistanî be diaspora gerek Kurdistanê tev biparêze mesafe bi Partiyên Kurdistanî ra gerek hemû wek hev be wekî din diaspora em teng difikirin ez bi xwe berê vê 2 sala wexta 3 sala çûm Başûrê Kurdistanê me hevdîtin gel partiyên ku di parlamentoyê Kurdistanê de hene me wan gazincek dir me got çima wezareta wê yê diasporayê nîne ve mesele çareser nekiriye yani ev hîn organizekirina diasporayê ne wisa rekûpêt bû kesî nikarî bersîf bida bi rastî welateke serbixwe ne êk diasporayê wan hene yan êk hemwelatiyê wan li der welatê wan dijîn berpirsiyatiya wan hene wezaretê wan hene ev kêmasiye Kovara me ya Başûrê Kurdistanê Kurdistana Federal teqrîben 30 sal e gelek pêşvabêtine wan serkeftîne lê gelek kêmasiyê wan zî hene ez dibêjim min niha pirsa te bîrî kir doxtur tu jarek te dikarî dibare bikî yani min got kriterê we ji bo vî tiştê çi bû te got ez berê her tiştê dixwazim biçim tarîxa wî ya çewaba kom bû ji bo çi vanan dervayî wekê yani dizaniyan tarîxa kongraya me bi ecele çima va tiştiyana çêkirin lê berek em vegerîne krîteran ez tişkî pirs bikim ser gotinên te ji bo te sebeb çi bû ecelekirinê
جبو اجل كرني چیه سبب يعني سبب يعني دربایی نه كونغرا رافندا كرد من وصل نتيجتها قسكو يعني برساكو كك ايدن دارا برسي كفروني برسي قد ما بشتي كونغرا ما وقرك وكونغرا نكرا خواستن كبيشيا كونغرا ديا كردي بگرن جبوه و عجله چه بو افزي كماسيا قصد بينا ما 11 ماه 12 نامك درو بل سروك برزاني راشان نامك مقول اما في روجن بيشيا ما بي ناميزي برايا قشتيرا باروا بكن اگر برسيفه قش سروك برزاني باطنا بقول انا راوستن يعني برسيفك باطنا بلكي او كونغرا ما بينك ما بيكناني انا ليه هوليري برسيفه ما ندا ما هنزي فهم نكريه تشيا يعني جرك سبب بيجن جرك او بيجن برسياري رافندا كرد بيجن اركيتكت وي تار هوراميه حرتم كده ندبي خو فاد كرد قلت از اني سروك بارزاني هاتما بزي فكرن از في بروجي دمشينم تار هورامي برسيفه تو نامه ما حتى ندايه سروك بارزاني زي برسيفه ما ندايه لي ناميك مجرى شانيه ميوان برايا كشتيري با باروا بكن بو ما كريتر نينن ما بشرط وبشو داويا كونغرا خو مغود ام امادنا بچن هوليري ولاتي خو زيارات بكن حكومتي زيارات بكن وقال رافندا كورت رونن جبو بيبندي جبو تكلي ام جبو امادنا جوكو لوكس منينه كو ام دياسبوراي وی کاری دو جارایان سی جارا نبا خدا پاروا بکن دوباره بکن ام لوکسکه ام گرک امکانی خو بینن با هف دیاسپورا کرد خورد کن پیوندی خو ولات خورا خورد کن تشتی کو بلا بو کدا معانینا زبان براوندا کرد و بدیا کرد پشتی کنگره خو ام گوربان آرمانجا کار بکن افکاری خو بکن yani وقت از قالا کریتران دکم تدوزانی temsili ya heri peştayı وقت مره هلبجارتن چه بکیه گوره هلبجارتن temsilci ben هلبجارتن ev temsiliyet ki başı li tabi şerti zurufi Kurdan verinin Almanya'yı mesela 3 milyon belki Kurdene Navanda belki nizam çen hezar kes çalakın da İsviçre'ye kemtireli İngiltere geleken elde zedetir Cemeviye da çalaktırın falan dışmıştı ver jiberki van civatanan ben temsil kirin vekiki adalet gerek pivan hebben yani dervayvi dikarın hennek şahsen mühimin merov dikari bangvan bike yani servan pivana servan kriteran hatta sekinandın yanına çı belki ev problemi ki dine bayi dine kongra hevleriz ya min mesela dit temaşa kir be gotun falan kesvere yani gerek kriter evi vaqta kriter tine bu gora dilemeran gora nezikaiye gora partiya meran gora aşira meran mervo bangi kesandı ki yani va vaqta peşiye da falan kes dede kadar falan kes rızgari falan belki makul bu daha da fam kirin iro gerek tişki verten evi jibo vatandaş ki velatên navbêna wan da aliyê heqan da ferq gerektir nebî. مافي كخروني بستينم لي اما بكرتي برشفاوي بدم كرتي از اودكم مثلا جواسا كرد المانيا نها دعوت كرن ام اس يو بنج كومل اندامي منا دزگی کردی دنزی هنه مثلا وک ناوند وک کومکار بویه ده پرچم بیشن هر دو عالی کومکار وک کومکار نهاتن دعوت کرن یعنی وک دزگی کردی ایک به 30-40 ساله لألمانيا کار دکن الفدراسيون دنمارك نها دعوت کرن فدراسيون النرويج وك دزگی کردی یک فدراسيون نها دعوت کرن فنلنديا نها دعوت کرن يعني كريتيري رافندا كرد دعبو دعوتي تشو از نظالم از باورم شخص هات من دعوت كرن لما وصا نكر ايك بانغا كونغرا ديا كرد كرن او چار فدراسيون ايك من ناف كرن جواتا كرد لألمانيا فدراسيون كرد دنمارك نرويج وفنلنديا بو لي ما قالك شخصية كرد
دیاسپورای جی اسرائیل بگره حتی امریکایی ما دعوت کردن 405 دعوتنامه مرشاندن جوان تقریبا 140 کس من قوت هاتن و 6 کسی آنلاین بشتار بون کریتری ما او بو لی از رابطه کرد از ذکرم بیشتر چبون باشه که کرونی از بگرم تو yani bu ve mümküne خبرات در حق هر تشتی دات نبی kriter çi bun gerek kriter evi çi bin ji bo roje kriteri yani ravanda kurd nuneran legan kriteri yani kesi bariki bu hüküm ucuna kahval bu karbon temsil bakın yani lehn aliyada de vari karmendi da ticareti da duvarı embejin sporu da duvarı kesi serkefti kesi kare yani gotnavi civaki rahebe anji civaki ratışki dabe kazançkırını yani vatışık mühim şarabejin na her deri dünya bir kaydı li karkerek kişi karabe ve endam ve embejin senatkar kişi karabe ve endam hünermen kişi karabe ve endam yani kriter bir kaydı naha ev kişi embejin projeçi sebep sedem pır mühim gene em fikru ramana demokrasiya peşketi kesemeyiz de nava siyaseti de Avrupa'ydana bana bikarabın via bibin Kurdistan'ı. Embejin çıkas karmen demehenin sinerjik yana ticari heye bikarabın beri parik ici bibin Kurdistan'ı o nav hevdacı muevbin yani organize bin. Yani embejin mesela duvarı diplomasiye da gere lobiya Kürt çebe, lobiya Kürt avabe. Jboy berjewendiyê gelê Kurd ji bo dîplomasiyê gelek muhim e ama di Kurda da evekî tune mesela bijî tevgerekî Kurd ser lîsta terorîzmê va tevgera Kurd çawa ji ser lîsta terorîzmê derkeve elbette gerek yani derdorekî ya xurt lobî hebe wextê ku hat sikinî gene em ji wan re bikarin bêjin kam çawa bikin ji ser van lîstê terorîzmê derkevin alîkariya wan bigirin an jî em bêjin perçekî me dixwaze bibe xwediyê statûkî ew lobiya Kurd an jî em bêjin dîplomasiya Kurd çawa dikare sînerjikî xwe çêbike ku alîkariya wî perçê me bike bibe xwediyê statûkî yani gere em gir bifikirin gir baya temamî bernama ew da hebû a rawanda Kurd diaspora Kurd da hebû lê di warê em bêjin temsîlkirinê an jî em bêjin kesî ku hatin kongre elbette doğan da jî hinek van nirxana henin lê kek Mehmet Çawa got yani bi rastî gere diya Kurd jî bigirtan berçav û diya Kurd jî elbet bi evekî bi pêşniyazîkî bigotana hûn ê tevlî mebin anna ama ez bawer dikim gere yani kekê Mehmet Guamê via bi gel ra pavra bikin bi rêya çepemeniyê ez via pir hewce navînim xwezî Serok Barzanî bersiv bida wan xwezî kekî Hewremanî bersiv bida wan lê çi ji destê me hat ez bikim ez ê bi wan re bikem têkilî gerek em viya nedin çepemenî nav xwe da ji ber ku kalîtê diya Kurd çi ye hewca diaspora Kurd jî bi wan heye û her du jî ji bo eyn armancê ne ji bo çawa bêjim wan yani xebata wan karê wan welat parêziya wan kişmîre hebe di cudatî ez navînim duwarê fikr û raman û proje de cudatîkî navînim sedep çi em cuda bimînin sedep çi em hevdû di vî warê de rexne bikin û gelê me jî em yani problemekî moral çêbikin ya tu mafekî me tune em vîya çêbikin kemasî heye kekê Mehmet Çawa got kemasî xeterê gelek mezin in lê em çawa bikin em vîya safî bikin ne li ser vîya difikirim yani bi şexsê xwe û çi ji destê me hatiye ez ê bikim ez ê bi van hevalê berpirsiyar re bikirin têkilî û sedem çi ye bi rastî ez jî hîn nizanim باشه سپاس از دسا بگرم وی تشتی از تشکی جکک ممت پرس بکم او پرسا جبو تیز در باز دبی نا
Armanca yanzi vizyona diasporaya evi çi bir tabii problem iki sereke ji belki mero bizani evi diaspora ji bo çi kar bike. Yek ez tişek ez de fikrim alakayı velat hükümet yanzi alakayı velat kurtkirin bike navbeyna diaspora yani ben divan kurtkirin bike. Aliye dine de eğer velat hükümet ekeye ji bo peşketina diasporayı aliye kültürü nizam her aliye de peşketini alikariya diasporayı bike. Li hembervîzî vexta statüya diasporayı xurttur bu yani hela kültürü da hela mektebi wan helan da vexta statüya wan xurt bu veger avîz dibi evzî alikariya zêdetir dikari alikariya welatê xwe bike. Mesela eğer profesör me zêde bibin nizam senatkarê me zêde bibin bên nas kirin vegerek wî ji bo welat hebî. Ji bo Kek Mehmet ve yani bin diaspora çi karê dixwazin bikin van tiştera ve girti berçavê xwe ew bi tenê bibî hacetekî temsilî hacetekî siyasî ji belki berêzê gerek komele hebûn vazifa wan zê li diasporayê kar bû. Lê wan zêdetir ev dibûn hacetekî siyasetê yan partiyan falan ferqa we mesela komkarê yan zî komerê dinê berê ba ew çi bibî çi dibêjin derexê vî tişta de. Doktor Birastî diaspora yani gelek vên demê dawiyê ser diaspora Kurd mehna wê girîngiya wê gelek jara di medya Kurdî de hatiye nivîsandin û tê gotin dostê me çiqa diçin zêde dibin bi rastî dostê me berê kêm bûn berê digotin dostên Kurda çiyayê Kurda dostê wan e niha çiyayê me diaspora ye yani dostê me zêde bûne di her welatên Ewropayê de ronaqbînên me parlamenterên me kesên esil Kurd bûne ketine ciyên girîng bûne dengên hem welatê xwe yên û hem jî welatê xwe yê kevin û me fêm kiriye ku bi xebata komeltî û bi dezgehî bi tenê partiyên bi Kurdan tenê nabe teng dibe wana misyonek xwe anî cî karek gelek baş kirin ew dezgehek we behs kirin 40 salên dawiyê navê wê komkar be civaka Kurd be yan hîn êdin be yek kom be wana misyona xwe anî cî gelek nav hatin guhertin wisa hat fêmkirin ku ew misyon hîn zî hene hin ji wan hene bira hebin lê pirdengiyek lazim e gerek em temsîliya Kurda bikin Kurdê ku ne girêdayê partiyan e Kurdê ku partiya rexne dikin Kurdên her çar perçeyên Kurdistanê ne ji perçek tenê ew hatiye navpêşî ji bo wê direkt dizgehên diasporayê bikare be netzwerkek nava Kurdistaniya da li Ewropayê bêjin pêk bîne li cîhanê zî armanc ew e di programê her du dizgehên Ravenda Kurd û diya Kurda ew e ku Kongrek Cîhaniya Kurdî hêvî dikin rojek nêz da pêk were ji bo vê organizasyonek lazim e netzwerkek lazim e problemê me li welateke em tê de dijîn hene problemê me integrasyonê hene em gerek ji bo wan xebaz bikin Ewropa yek e paytexta wê Brüksel em bêjin Yekîtiya Ewropa gelek jara bi yek dengî xeber didin lê em Kurd hîn dezgehek me netzwerkek me li Brüksel tuneye ku em ji projeyên Yekîtiya Ewropayê menfeetek bigirin yan projek pêk bînin yani ev 40-50 salê me dawiyê gelek kêm rêxistinên me hebûn ku dezgehê me hebûn ku projeyên Ewropayî pêkanîn gerek em van proje destpavêjin van proje ne tenê xebata lobiyê ne tenê bi girêdaniya piştgirtiya bi Başûrê Kurdistanê Rojava Kurdistanê Rojhilatê Kurdistanê yan Bakurê Kurdistanê wezîfeyê me din zî hene
Yani vazifeyi وڵاتێک em têda dijîn دیاسپۆرەیە da ek çareser bi problemê ziman hene, problemê integrasyonê heye. Gelek problemê jenerasyona sêmîn û çaremîn hene, em gerek servan zê disekirin. Ew zî wezîfa diasporayê. Yani em hewl didin yek û yek bi hêdî projeyê nêz bi ortaya dûr van beşa ve kar bikin. Peyvendiye gel Kurdistanê xurtir bikin. Gelek alîkariyek em bigênin wan hene bi pêşniyarî û welatێk em têda dijîn em bêjin bi tesîra ku van hikûmeta em karin peywendiyên welatێk em têda dijîn û welatê xwe yên Kurdistanê zî pêş ve bibin. Gelek wara da fikir hene, armancê me hene em dixwazin komisyona ava bikin, hêdî dest bi karê xwe bikin. Zatî ev kar di warên federasyonê da mesela welatê ek em têda dijîn têk kirin beşê integrasyonê da li Almanya 45 sal em vê karê dimeşînin. Em wek civata Kurd li Almanya 5-6 projeyê me girîng hene, 3-4 sala heta 1-5 sala em têda xebat dikin ew zî xizmeta ew noqteyê min got xizmeta wê dikin. Spas. Kek aydıntı dibêjî dereqê vî tişta da armancı yani ez gerek makul dibinim lê yani tiştekî hat bîrame ez xazim jî bibêjim ez bar dikim yani avakirina diya Kurd nîskî 4 salay lê gorê bernama xwe çiqas karekî serkeftî kirin ez detayî nizanim lê feqet ez bar dikim loyderî de jî parîkî pirsgirêkê ke yani berpirsyarî xwe ger bi awakî pir baş banyan ziman karekî xurt pêş bixistana nav û deng bidan û em bêjin rewanda Kurd jî ava nedibû ne hewce bû ava ba yani tenê em evê da çawa bêjin yani divan berpirsyarê rewanda Kurd da ew nevînin yani parîkî em zêde hevdû sujdar nekin em Kurd gelek ew kin em di vî warê de gelek jî hatîne ez ji bo kekê Mehmet navêjim yani axaftina ew gerek maxûlî bû gerek bi avakirin bû bi çêkirin bû yani pêşniyaza min ê nihat serê min de çêbû gerek diya Kurd û rewanda Kurd di pêşerojê da di eyn kongrê de cî bikirin ji ber ku armanc yek e yani sebep çi ye yani bi du perçebûn em tevgerin tu manekî tune ez ji hikûmeta başûr jî bersivekî ji diya Kurd ra hêvî dikim ger tu nebêjî ger em di vî warê da di navbera wan da em ê karekî parîkî ha dîplomatîk bikin û em ê vana bînin cemhev û rê herî maxûl va ji ber ku nava diya Kurd da jî şexsiyetê gelek girîng henin yani ew ê xizmetekî wanê gerek baş çêbe ji diaspora Kurd ra alî da tabii ki pirsgirêkê me Kurda tevevî bi giranî ê başûr ê bakur jî mesela yani Kek Mehmet yani ziman mesela perwerde li dualê Ewropayê de 11,000 anî cemhev dewlet mecbûr e mamosekî pere bide aylık bide dersa zara bide hinek duala da tu nebêjî tu wextê ku xwe mobilîze bikî di her evê da di her şarederiyê da di qanûnê şaredera da vaya giş heye li Fransa jî heye li Swîsê jî heye ger tu tiştekî nabe mesela Kosovayî li Cenevrê dibêjin üniversite popüler yani üniversite gel ava kirin yani bi alîkariya dewleta Swîsê ji ber ku politika dewleta Swîsê de entegrasyon heye entegrasyon tiştekî xirab nine yani dibêje zimanê xwe bizanibe çenda xwe bizanibe dîroka xwe bizanibe hayş xwe hebe bi nasname be û nav min da jî xwedî kesayetekî be zimanê min jî hîn be veya tiştekî nexirabe veya tiştekî ilmî ye baş e Kurd em wextê ku mobilîze nebin em nav hev da timî perçe bimînin û em ser nakevin ji bo wî yani ez Kekê Mehmet re jî ew dikim pêşniyaz dikim em yani bi hev ra hevkarî de bimînin em diya Kurd û rewanda Kurd
em formüleki bivinin û binin cem hev wekî Partiyê Kurdan nekin. Partiyê Kurdan felaketin. Em gere mîran nekin, em jana bivin mînakek gelek baş. Yani em bijin ji bo diaspora çi hewce em wî bikin. Yani navê min, navê te, navê wî ne mihim e. Yani a mihim saziye, a mihim sazbûne organize û va hêza me jî gere bibe sinerjikî berboratê me û bikeve xizmeta milletê me. Yani bana gerek mihim e em demekî wisa derbas dibin. Gerek hevdû zêde rexne nekin. Ba di odê Twitterê de û ser sosyal medya û di çapemeniyê da, di televizyona da Kurdî dî bes e bira hevdû zêde rexne nekin yani. Yani çawa bêjim elbette bê rexne jî nabe. Yani ez jî rexne bine. Lê tiştekî wisa ye bi dere de ne problemekî olî, ne problemekî sosyolojik, ne jî problemekî ziman, an jî problemekî îdeolojik heye. Sedem çi ye ku em li diasporayê nebin sazîkî xurt û binê evekî de binê şemsiyekî de gere em mobilize nebin. Belê. Erê. Wexta ez ser karê diasporayê difikirim, yani wez yanî ziman yek vazifa sereke nav civata Kurdî da pêşbirina zimanê Kurdî ji bo zarokan ji ber ku ev bên perwerdekirin kar xebat. Bi tenê ew nine tabî mesela Entegrasyon belê. entegrasyon heye, problemê psikolojik heye ji bo zarokan, ji bo alîkariyê ji ber ku merov bikarî rênîşan bide kesekî diçin üniversiteyê. Wexta ez hatibim Swêdê, yani min dixwast ser malumat bigirim, wê demê federasyon zî hebû, kesî nedizanî dereqê üniversiteda da bilgî malumat bide. Yani kes nebûn, zêdetir ser siyasetê mijûl dibûn. Halbuki ji bo me, ji bo kareke dur û dirêjê mayînî gerek em popülîzmê dev ji popülîzmê berdine, zêdetir ev servekê hûr bibine. Li generasyona me ev çû ew tiştana ji bo generasyonê pêşiyê vekî dinê kesekê ser îlmê dikarin kar bikin, ev dikarin qurban vek bikin, ciyê wan gerek hebî. Taybî van tiştanan giştik bi finansê dibî. Aliyê finansê da fonan da problemekî Kurdan heye dikarin ji wekê alîkarî bigirin, ji Ewropayê alîkarî bigirin, ev rêke ji ber ku ev bikarin min alîkarî bigirin, navxeda hem yekîtî hebî, hem zî wek hebî. Bên qebûlkirin vanan, yani wek otorîte wexta bû tê qebûlkirin, dikarin alîkarî zî bigirî. Lê problemek heye wexta Kurd nêzîkî hevdî dibin tiştek derdikevî ortaya li pir ciyan mesela problem çêbûn. Gotin falan kesê nizam hatiye biye serok nizam çi kiriye pere xariye van tiştana çawa bê kontrol kirin. Problemekî wer heye yan tune. Ji ber kesekî weke bi tenê xe di fikirê pêşiya wan bêgirtin derman çi ye? Win çi dibêjin? Fermo. Vala diya Kurdî hin bütçekî nîne ji bo wê nebe berezî nayê xwarin lê em êrî dikin rojên pêşî imkan çêbin. Lê mekanîzmane doktor li Ewropayê qanûn heye, nîzam hene, yani dezgeh çawa tên îdare kirin gelek vekirî ye. Ez bi xwe 40 sal zêdetir e karê kometî li Almanya dikim. Yek jiwanim ku ev dezgehê civaka Kurd Almanya me ava kir 10 karmendê me teqrîben hene. Maaşê xwe distînin. Berpirsiyarê maaşa heye, bütçe heye tê kontrol kirin, daire a darayî a bêjin finansa êk li para dinêre, beyanama xwe dikin, her salê carek kontrol heye, sîstem heye, perewenda nabe. Dezgehê resmî îdarî wisa tên îdare kirin. Diaspora Kurd wexta xwe organize bike zî gerek wisa be. Yani ez bütçe ravenda Kurdê nizanim ji ber ku pere yani texmîn dikim ji Hewlêrê tê kiriya Büroya Düsseldorfê û sê-çar maaşê ku tên distandin zî çiqa ew dikin ez lîdak min zî nîne
از بچوان در حقیقت نزانم ایمه بخوین نینه لی مپلانک چیک یه وقتا که ام پروژه پیک بینن بیجن فدراسیون اندامن عیداتک ای بدن گور قانون اگر کو يعني حال حاضر میگویند ناوند استکهلم به بریارا کمیتاری ببرم کارن سوی بینن برلین یازی ببن بروکسلی اوی رسمی به بیاننامه بکن سالی جارک بین کنترل به يعني مرفري ناده براورة دزين يانزي هناك خو منفعته وكن يعني ناخذ نهضة تيكا من سبيكولاسيونا لألمانيا ميكانيزم أنا جو بود از کی دموکراتیک ده پروبلم تونه او مسئله برای چهار سر کردن اداره کرد. Kek aydın çi dibêjî mesela ji ber ki mesela kontrola em bijin bütçe aboriye tabii ki yani ev kemin sistem hemin yani sistem çiye em bijin mesela bütçe kiye ev bütçe ji boy mesrefa yani tuvaki devlet ekibi ki boy mesrefa diaspora yek çara havcehe gerek komite ki yani spor gerek karar bedi veya gerek Mehmet Tunukari şehir derim mesref biki yani gerek komite ki zanyar heveku bu peri bikar ve jere bike Fransız jere yani reva baba yani kura çıra çıkas havce heye gori bişra gerek mekanizma ki heve via kontrol bike yani ev komite ku pere destay u gerek mekanizma ki de heve em bijin disiplin kurulu anji komite disiplini ev bikar be şeş mecare via rune banra çavra derbaz bike vaji mesela bijin yek vari mekanizma yani kontrole asisya sale carda kontrol eki mezin o kontrol mezin çi çıkas mesrefi meçi bune o mesref gero çıkas beys bun o gere komite ki heve wan mesrefa berçavra derbaz bike ji bevine yani vaki cerabejin mali müttefiş cerabejin Türkiye gerel ji bevine yani çıkas mesref biye veya teşekkür zahmet mene gişte zanin semin sistema fatura yani pere kudaçuya gere daima bu fatura bir dirok bir imza hatıbe dayını hatıbe gırtını ve ki şirketeki mezzin profesyonel bir fikre evj bir kaydet tezgar ha mesela biz hene kes aylık dedini gere tüccara gerek gore standartı eğer Almanya ve gore standartı Almanya ve gerek gore standartı Amerika'yı ne be eğer aylık $2,000 be gerek $2,000 be ne ve $3,000 ancak kesa çıkas kartı ki sedisi kartı ki sedi benci kartı ki an roja xwe sedi sedde de bir kare hani gerek aylık yüzü gore be ser merseli ger aylık hebe yani van standartına dünyayı da hemen vana sistemi revebirya ekonomik a bütçe o büdvi sistemi de tüccara embejin dizi an tıştaki embejin berçavanda bu ve ne mümküne asıl siyasi gere veya bir keve bilgisayarı o gere cardı kopyayı hemen cik de var muhafaza kırını o tişe kutem muhafaza kırını gere komite ki de hebe dibin desteği de abi bana gerek mi hemen yani vapur stratejiciye jberku yani asisya bizim mesela kes hem bir karbon proje peş mesela hani kesenin karyon dikarın jboy ravanda kurt yani kurdikul diaspora jboyan proje derxin mesela bizim çıkas gringe dikijan var da mesela em de hazın MHP şame çıkas siyaset medarı Kurdi Avrupa'yı henin vangı tovbukin buanra cüyineki droja bukin mesela her duali ez bartkin belki penci hab vekil derkevin anji set hab vekil derkevin tamamı Avrupa'yı da ser merseli ha adını mesela dikarın raunda kur bir yer ekibi gire icar
Cüneki pirmezin veki kongre tamamı bir karmen darabike. Careki de bir xwendawan arabike. Careki bir diplomat arabike. Mesela diplomatê Kurda henin, tünnin. Yani basa tişekî tünne dikin. Ya çawa ya tu şerekî ji bo berxwedana gelê Kurd yani aqasa mirî, aqasa hepsî, aqasa em bêjin di nava duala da Türkiye, İran, Irak, Rojhilata Navîn, Amerîka, Rusya tu di vî herêmê de diplomatê te tûnin. Yani tişekî dibêjim, diplomatê Kurda tûnin. Mesela Kurd veya ne reqneyê, rastîkiye mesela zanistiyana huquqa navnetewî tûne. Cara dawî me pirtûkekî weşand. Netewî yekbûyî û gelê Kurd û di evê de Rûken Xan Rûken Turhal bi min re reportajek kir gelek deng da. Li der tiştê min gotiye mesela tu siyasetmedarekî Kurd nikare bersivan bide. Yani mesela diplomasiya Kurda Kurd rêva nabin. A heye jî Kurd rêva nabin. Mesela li başûr sermerserê Birêz Barzanî û Talebanî Albright desteya wan aniye cem hev. Bi xwe nehatine cem hev. Mixabin bi xwe nehatine cem. Mesela tevgera Kurd a Bakur li ser sîsta terîrizmê yani 35 sala nikarin xwe ser vî lîstê derbixin. Mesela rêkî heye xwe bikaribin derbixin. Ama nikarin xwe derbixin ji ber ku diplomasiya tune. Tune. Yani perişanî ki per acayip hey duwarê diplomasiyê da. Mesela em bêjin çawa bêjin van akademisyenê Kurd ê Avrupayê da gelo tu rokî hatine cem hev ne hatine. Pir rêyan wekî anarşîst difikirin û îdeolojik difikirin an olî difikirin ya merî vana bîne cem hev. Dersekî bide vana. Ya hûn dînin û ser şê xwe ne. Tu çima îdeolojik difikirî? Tu kîja asrê dayê? İdeolojî nema. Yani mira eveki bu anekdotekê wekî eskî de kelam dawan da biye dema harbê 40 sal şu var girtine ew hîn dirave xaze birave çima xwe diravî çima xwe vetişîrî gotiye li bajêr herb heye ya o 40 sal berê bû herb xilas bû îdeolojî neman dünya me da gerek tu akademisyenî gerek tu welatê xwe biparêzî azadiya xwe biparêzî gerek tu serxwebûna welatê xwe biparêzî ê akademisyen ya bin tesira çepê Tirka dane, bin tesira anarşizmê dane, bin tesira ola dane, yekîtiya vana karê rewanda Kurd e, karê diaspora Kurd e. Bîne cem hev, wan bîne rûyê hev. Mesela ji wan raporê ilmî bixwaze. Baş ji ber ku meqala ekonomiya finansê kir yani bo min gerek Girêdayne bar bike ber yekekî alîkarî dike bi aliyê bi rêya şexsan ne gerek weka wî dezgehê bî hesabê bî gerek çi alîkarî heye vekirî bî bişevî dezgehê. Eger nebû dikarî bibî sebebekê merov bikarî bi hinek tiştan kesan bikirî ev tiştê henazî ba başûr piratiye karanîn yani berê da ev tiştanan em ez dixwazim ser vî tiştê bisekirim yekî gelek kes dikarin nêzik dezgehan bibin bi şertên xe şertê wan zî hebî gerek merov servan tiştanan zî hassas bî eger şertê wan dijî mesela Kurdî bî ve demê merov alîkariyê tişmiştê wer qebûl meke ew zî problemkî mühim e. Lê tabî em wexta li hinek ji bo civatê gelek tişt dikarin bên kirin lê ji ber ku civat bikarî bi pêş da biçe tişt bên kirin şexsê me yê ki baş perwerde bûne lazim e hebe psikologê me hebin doktorê me hebin wekî hindiyan wekî cûhan wî aliyê da em zêde pêşketînin zêdetir yemek kebabı pîza falan tişmiştê me hene rast e ew alî ekonomîk da ev zî tişkî mühim e merov dikarî wî potansiyelê zî bi kar venî ji bo wî zî dikarî proje çêbike. Min got ez dixwazim yani aliyê Kek Mehmet aliyê siyasî da ev ê karê viyazî hebî lê hinek kes dixwazin zêdetir belkî siyasetê va mijûl bibî yan zî direkt bibî
لقیکی سیاستی از دجیویم مثلا gerek وقتا bu لقیکی siyaseti ve demi بسرنا کبی لی parça her parça ve kavan ferxeye hinek parça mesela başur geçtiği ve hükümete ev dixazin bi ciranê xeba bi Türkiye ba bi devlete dinê ba bi aştixane bijin heke wane mafê wane lê li jêr rojava em dibêjin wexta kek reşo kesk ez hürmet dikim wî anî ziman gotkim mesela wexta Afrîn hatî îşgal kirin li federasyonê tişkî deng derneket wî sebebi wî heye wî digot yani van tiştanan da ev çeva merov balanskî bibînî rêk rast bibînî wexta merov siya cikî da bî dikarî wî tiştê bike kek Mehmet çi dibêjî yani zahmete lê gerek diaspora navê wê raven be yan diya Kurd be diaspora Kurd dijî dagirkirina Afrînê bêdeng nemîne. Ravenda Kurd wexta bin siya başûr wek nimûne dibêjim nikaribe sersaliya van rojên pêşiya me sersaliya wê tê dijî îşgalkirina Afrînê dengek derxe ev kêmasiyek ez dibînim. Em gerek ji bo Kerkûkê çawa deng derdixin ji bo Afrînê ji bo Mehabadê û ji bo Amedê zî em gerek û ji bo Qamişloyê em gerek deng derxin em gerek tu ferqî nexin. Eviya pêwîst e ji bo wê diaspora gerek her çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diasporayê bi Kurda tebayî bifikire biparêze. Eger başûr tenê alîkariya me bike zî ew tesîr gerek kêm ew tesîrê siyasî ew tesîrê ku em deng der nexin ew şaşî ye. Eger ki Federasyona Swêd ji ber ku bi midehala li Hewlêrê komîta wî ya rêberberiyan serokatiya wî hat guhertin û du salên dawiyê derheqê Afrînê yan zî perçek din belapokek belav nekiriye ez kêmasiyek dibînim. Yan zî dengek dernexistiye ji ber ku Swêdê bi hezara Kurd dijîn û her çar perçeyên Kurdistanê de ye û Federasyona Swêd ji bo me nimûneyek netzwerkek ku 40 sal zêdetir e kare gelek başkirine ji bo me nimûneyek pir dengî ji her çar perçeyên Kurdistanî hatiye na bahev ev dezgeha ava bûye na lawaz bûye na xebata wî sis bûye em bê zanin sebebê wê heye yani diaspora rêxistkirina diasporaya li Ewropayê piçek zî em tecrüba Swêdê dinêrin ez ê wî dikim Federasyona Swêdê carek din çalak be dengê xwe bigîne Kurdistaniya ne tenê herin lîstikên dal Kurdê bo me gelek giring e dal Kurd dengê me ye em gerek alîkariya wê bikin ji Ewropayê her derê lê nebese gelek komelên endamên Federasyona Swêd hevalên Swêd baştir zanin lawaz bûne xebata wan ez wan rexne dikim evê ku generasyona yekemîn belkî ev xebat meşan şert hatin guhertin a duyemîn a siyemîn gerek merwan qezenc bike ev xebata dezgahî komeltiyê meriv dewam bike. Ez dibêjim doktor yani tesîra Kurdistanê bira ser me hebe alîkarî danûstandin hebe em ji wan pere naxwazin yani belkî hinek ji me pere dixwazin dibên wextek ji başûrê Kurdistanê meaş werin şandin em ê karê diasporayê bikin na rêxistinên diasporayê dezgehê diasporayê ser ligê xwe karin bisekinin me kongra Swêd me îmkanê xwe çêkirin belkî ji ber ku spekülasyona ez li vê derê dibêjim di sên hevalên hemalatiyên me sponsoriya wan ew kongre me ava kir me derek din ji perenestan yani gelek îmkanên Kurdên diasporayê hene bûna xwediyê mala xwediyên komil malê wan hene perê wan çêbûne proja birêve dibin kek aydin got parlamenterê me hene li Almanyayê tenê çar esil Kurd di parlamentoya federal de ne en kêm 10-12 kes di eyaletê de parlamenterin
لێ ناوێنە واندا پەیوەندیەک باش نینە ئەم کارن ناوێنە من پەرلەمەنتەرێن ئەسل کورد یانێ کورد و پەرلەمەنتۆی کوردستانی دەستگێک ئەوی ئاوا بکن و براتیا پەرلەمەنتەرا هەبە ئەس باوەرم دەنگ خراپ دەبێت دکتۆر نزانم چییە ئەس نزانم نزانم والله yani bu من باشه yani ki vakti ki اره yani من تسیر اره لی گریدایی نه تنی گریدایی بر نه تنی آلمانی دیویشن آپنگیکایت بیشن امری خوشور بستیدون کاری خود ویداره بکن نه گرک بچک اتونوم بن گور شرط دیاسپورای بیاری خود بستیدون اون کاری خوب بکن پیوندی گرک باشه وصانه به خبر دوامی نابه گرک وصال نک بفكر الحكومتين جوهرتن حكومتين باشوري كردستان زي يورن جوهرتن هيدي كم برشين دنزي سرفراز بن ستاتيك بستينن لوي دارين دزجي بل بديمقراطية بتشن خلق ما بل بآزادية بتشا للدياسبورا تم دوامية دياسبورا يتم بدنجي وان أمسا قابي خبا بيجن أزد بيجن أمي سركفتي بن وازو كقاعدن ام قالك صار نقطه زي وقت فكر يبيدك يشنيوي زلالبو ام كوميتي ريفالور حدو دزقا ام بندا دعوتها وانا ما هو دعوتي يكون راخو كل ونهات لي واب دعوت بكره مي بهاطنا زبيجن يعني لازم قولك اشترى بابيجن كقاعدن ام بندا دعوتها وانا قولها كي قولكي سلاسل شباب ام بين زوریخ یان برلین یان زی دوسلدورف یان برلین مردو ببینن لکک ممد فرقیاتا و کک aydın ve her de jibakurt yani jibervi ve dikarım begeşin encamiki gerek me bange yeki başvur bıkırna ka vanç de fikir yani levere mümküne nakoki derkebi kek aydın ataya barnamek din davi bükün ver baştırdı bir yani kek aydın ezibara bikem tekiliye beri yani vekta jiberk vab ev bir problemek na ve daviye mesela noşirva hat veki de aynı deme dandik işte dene buhurin aliye siyasi da kesiki ne kani denge kadarhini falan jiber yani her qala em parça nikini li her parça yek merhalede ye hedefi wan nizam veki daxaz wan cuda cuda ye le em dixazine bin nav her çar parça em giş kurdan diaspora ki ava bikini ev çeva yani em bikare bini vitiş hal bikini ji bo her parça ye masayek evi hebi beri her tişti ev masaya çı karar dede em wî bigirne berçavê xe yan zî li jor giş parçeyan komitekek temsilke ew karar dede kujan form baştırdı bir yani birza tefam kirin ha birastî yani ba mesela parça bu ne mesela ki yani desti kurda ne bu mesela fiziki coğrafi yani peymana dagır kerabun uçağı cemtüde bun yani ben mesela Lozan'ı Kurça bun çar parça da dirokaji yani ezbartkım baş evk nebiye zeral nebiye yani dedere da dedvejin ya emperyalist parça kırın tam ju sandı ne emtun ne bun mesela eva ravasta anji embejin helwesta İngilizce se mehaber xadan gotun çıma Kurtunun, hayani Kurtun evin ve peymana naim zekirine. Mesela vaya Kurt hajviyatunun. Bışra İsmet Ünlü, Atatürk'e telgraf çine, Atatürk henek mebuse Kurdan uçağı Joan radvece ka telgraf bişinin lozanı Joan ricatike yani henek vekil lozanı telgraf çin vecin em asli unsurun em ne gelek kendi kayne em bi tirkara bi hevra dijin perskreki ki meu
em bivin devleteki cuda tünne. O Türkiye'de çi karar daya em jî o Türkiye çi karar girtibe em jî tevli karara wanin. Pişra ew Hasan Hayri ew bûn û pişra Loma got baweriya xwe bi Kemalî Saneyîn pişra Mustafa Kemal Hasan Hayri an giştdar da kir. Xaynîkî pir mezin kir bi Kurdara. Kurd jî gere nexapin. Yani divan peymana da gere em hebin, diplomasiyede gerek em hebin, di aboriyê de jî gere em hebin. Yani aborî evekî hêzekî gelek muhim e. Gelek muhim e. Niha veya bi çawayê dibe û ez bawer dikim çar perçe ne hewce masa her çar perçî cuda cuda hebe lê gorê girbûna perça gerek kes û kesayetî cî bigirin. O karar bi hevra were dayînê. Mesela bêjin hewce ji bo zimanê Kurdî perwerde li Almanyê. Em nikarin bêjin ji bo başûr, ji bo Rojhilat cuda cuda. Gerek bêjin ji bo Kurda, ji bo Kurda, ji bo gelek. Baş hevleri da sedi da çen Kurd Türkiye bun, sedi da çen Kurd başvur bun. Yani nikarin yani ne hewce em rabin proporsiyonekî çêbikin ji ber ku demê de proporsiyon diguhere. Yani kontenjan çêbikin ne hewce. Yani em parîkî jî mesela bêjin Kekî Mehmet ji başûr be an ji Kurdê Qafqasyê be ji bo min çi diguhere? Tişt neguhere. Hêstê min wî û fikr û ramanê me û jana bêdewletbûna me yek e. Ne hewce yani emidî ya ji holê rakin. Mesela zana Rojava Parîzim, başûr Parîzim dibêjim aman ama va erdê ku ketiye destî me em wenda nekin. Va hîstekî welat Parîzî ye. Erdê min xaniyê min nel başûr heye nel Rojava heye. Ez ê biçim Almanya 3 milyon 2 milyon Kurd. Em zêdetir benê temsil kirin. Tî çawa pêşiya bigirî yani. Bi temsil kirin bi vî qeydê gerek kes gorê hunerê xwe, gorê em bêjin standartê qalîta xwe vî dünyayê de çi dike? Hêza wî çi ye? Em bêjin mesela kesek nava sporê da serkeftinekî pir mezin nîşan daye dünyayê da. Trump keskî cahil bu hat hilbijartin nikare pêşiya bigirî. Yani ew nêrîna te kesekî cehalek. Yani yani gelê Amerîka qirarda em nikarin bên cehalek. Yani qirardayî mühim ez wî dibêjim. Yani gel qirarda em nikarin pêşiya. Trump perfekî pragmatik bû. Trump belkî jî 40 milyar pere rêva dibe bi karmendiya xwe. Serkeftiye de hev Pirtûgîyê bi me cehaltê xuyandinê. Ji ber ku yani Biden ji me re daha baş e. Yani ez cahil dibînim eger kriter baş bûyim bû ez karar bidim belki me ne bijartana. Belî mesele kriter baş. Ama ji bo tişta ku qîmeta Biden derdixe olê ew jî kesê mîra Trump'ın. Trump tune be em çawa bizanin Biden merfekî daha baş e entelektüel hümanîst e. Yani reş nebe sibî çawa dibe. Ji xwe kalîte demokrasî jî di vir daye. Yani ez hûn bi min bawer dikin ez 2 sala berpirsiyarî dikim pişra o kesekî ditê ji min baştir dike. Ve normal e. Em gerek ji re tahammül kirin. Ama tiştek ku normal ne? Dime de hinek ciyada em bijin kesek dibe partiyê serokê partikî 40 sal, 50 sal falan. Dikeve hapse inci serokê. Yani dime Kurda da problem heye dünyada. Dünyada problem tune. Yani milletê pêşketî ku demokrasî pêşketiye ew serketine di vî warê da. Mesela di Amerîka'da du cara zêdetir nikarî werî hilbijartinê. Ji Obama re gotin ka kanûn zagonê bingehî biguherîne. Cara sêmî xwetike serokdewlet got naxir. Got gerek siyaneta me giştika ji zagonê bingehî re hebe. Ger tune be ew dewlet nabe dewlet. Ew bixwazin jî ez naguherînim. Veya gerek me ya dersekî demokrasiyê da. Ji bo wî di me de gere hilbijartin
İdi rafine be peşkeve, gere zanıstiya demokrasi peşkeve, gere em hevdura tahammül bıkın. Keki Mehmet de jî haz nekim jî, vakti ku niyeta wî seroktayî hebe, gere ez bibêjim ha, ez jî hez nakim ama merfekî serkeftiye, ji bo gelê min ez raya xwe bidime. Gere em va hissê xwe pêş bixin. Evet. Baş. Ji berkem bikaribine yani temsiliyet zedetir bikini. Em dizanê civata me yani Kurd her bi tenê yek mezheb nine bi tenê yek ziman zînine zaza hene derbayî wî li Kurdistana Iraqê veke dinê zimanê dinê hene hûn dikarin lehçe bibin tiştê dinê bibin lê navbêna wan da ferq heye tabii gerek mero cî bide pêşketina zimanê wan zî wexta alîkariya wan bike piştgiriya wan bike li Tirkiye zêdetir mesela li Bakur sedî da bîst pênc Kurd elevî ne wan di cemeviyan da komzî bûne mesela diaspora ew çi alaqayî navbêna wan diaspora da hebî merov dikare bang wan bike ji ber ke ew naxwazin biçin camiyan dibêjin camî haceta devletan bû ku vekê li ser me vekê bikin zordariyê bikin ser me Kurdan esasê xwe da berê ew bû yani sebeb loma camî kiribûn niha gora vekê xe gora fikr vekê xe ramanê xe veka xe dimeşînin min got yani diaspora bi wan aqaliyetên ba aqaliyetê dînî gerekse zimanî bi çi avayê nêzik bibe çawa wan temsil kirin de kek Mehmet çi dibêjî Jaliyê zarava doktor ew gelek hesas e em bêjin Kurdek li Bakurê Kurdistanê zaravayê zazakî qisa dikin hejmara wan 3 milyon mizî hejmara girîng e mere wan gerek degerek bide wan ew ji bo başûr problem ne ji bo Bakur problem e erê me wek diya Kurd dawetnama xwe bernama xwe belavoka xwe adawiyê kongrê û em dixwazin her çalakiyek xwe wexta ku em binivîsînin bi her sê zaravayên soranî kurmancî û bizazakî çap bikin yani wek bebe tradisyon mesela temsilê da gerek mere ji ber ku em civakek perçebûnî ye aliyê ne tenê zimanî ji ber ku fîzîkî perçebûne wekek aydin got ne tenê ew em nava xwe da wek civak zî perçene mesela olî da gelek girîng e li Başûrê Kurdistanê teqrîben milyonek Yêzdî dijîn potansiyelek gelek mezin e ew bela bûne Başûr li Bakurê li Rojava ne gerek em girîngiyek bidin Yêzîdiya em gerek ji ber ku civaka me gelek tehdel wan kiriye ji aliyên Kurd Misliman zî gelek tehdel dîtine gelek qetliyam dîtine em gerek wan biparêzin wek roniya çavê xwe di ewa da dezgah da gerek ew werin temsîl kirin ê olî Elewiyê me zî wisan e Kurdên Elewî gelek tehdel dîtine ji bo wan Türk bi têkiliya xwe bi elewîtiya Tirkiyên Bektaşî hene xistine nava hev mizgeftê wan em bêjin cem ewî malên cem tev bûne malê asîmîlasyonê Kurdên Elewî tev yani li Ewropa tek diçin ji ber ku zimanê cemaetê wan malên cem bûye Tirkî kes Kurdî naxivin ne zazakî taxivin ne kurmancî taxivin em gerek xwedî derê em pirrengî ne Başûr evek wî heye hesasiyetek wî heye lê diaspora gelek pirrengî ne gelek pirrengîn were temsîl kirin û em giraniya xwe bidin ser ku olên me û zaravayên me têk neçin em wan xelkira nehêlin em nava xwe da wan asîmle nekin û nîjadperestî dijî wan nekin yani nîjadperestiya me civaka Kurd dijî olê wan zî bûye gelek cara em gerek vêya serrast bikin vêya çareser nabe lê em xizmeta çareseriyê bikin rast e rast e gava dinê yani wexta ve qala mesele kir mesela hinek mesele siyasî hesas da
reaksiyon nehatin nişandın kala gotina kek reşo kir li ez dibêjim alî îdeolojik da zî em pir sas bûnê berê îdeolojî pir mühim bû niha ve fikra Osmanî yeni Osmanî wexta bilind bû hinek Kurd emezî bi ew zî bazdan ketin veka wan keştiyê fikra nû Osmanlı ji ber wî yani pêşketina Tirkan yan zî devletê wan li ku derê dibî bila bibî problemek nebû hinek kesan piştgirî zî dan gerek van tiştanan da zî rastî merov pîvanê merovê demokratîk hevî eger merov dixwazî bi derê dora xwe ba bi vekekî aştiyane bijî gerek pîvanê demokratîk hebin. Niha mesela Yezidiyan da tabii hususiyetekî wanê dinê ziyeye em wexta qala lîteratûra edebiyata Kurdî dikine yek ziman kitaba wana olî yek ji wan misalê edebiyata Kurdî ya herî kem ne ew zî gerekî mühim e Loma min berê de nas nedikir lê ez gerek qîmet didim wî tiştê ew serbilindîk e gerek zêdetir merov wan qebûl bike ji wan fam bike heta tekstê wan zî bigirî kek aydin tu çi dibêjî ji ber ku tu hem Bartoyî tu ji hem var erê tu Bartoyî tu baştir nas dikî ji ber ku li wirê olî ol alî olî da aynı qezayê bi hev re dijîn yani çi dixwazin Kurdê Elevî problemê wan çi ne merov çi dikarî bike ji ber ku ev vegerin ser Kurdê hatiyê li wira İngiltere berê hêzê Kurd zêdetir xurt bûn lê ji ber ku hinek van probleman da cesaret nekirine mesela cenaze çeba hal dibî nizam çi daviyê cemeviyan desavitiye wî tiştê Loma mesela niha hebûna komkarê şüphe yani heyetine merov nizanî berê halbuki ne bi tenê komkar yedinan zî Kurd zêdetir xurt bûne fermû tu çi dibêjî Niha mesele xwedî derketina Êzidiya û xwedî derketina Alewiya xwedî derketina koka esaleta Kurdê hatiye yani war em vi dere da ewekî nakin yani em xelatekî nadin Alewiya yani esas koka Kurda Êzidîtî û xwedîgîna Êzidîtî û Alewîtiya bêriya İslamê yani ve qediye di dualê Araba da saz hebe saz tune doğanda yani enstrümana ibadetê de Alewîtiyê da saz e Alewîtî ji alî nayê yani pişra me ber qirkirinê ber tirsan me alî jî entegre kir me Kemalizmê jî entegre kir em ji kî tirsiya me entegre kir Alewî mazlûmin varto jî divî warê da mînakekî modelekî gelek baş e pir berê da Alewî û Sunnî bi hev re dijîn qet tu pirsgirêkek tune yani bi rastî temamê Kurdistanê da di welatparêziyê da û di mesela em bêjin Êzidî jî heban ew ji bo wî qeydê bû Kurd gelek tolerans kelimekî xweş nine em bêjin di kitê wata afûkirinê mesele ne toleransın yani Kurd hevdû bu wî qeydê qebûl kirine bu wî qeydê hevdû hes kirine di vartoyê da û qîza didin hev digirin yani dîwarê da tu pirsgirêkek tune lê tiştekî heye ez viya ji dil û can dibêjim xwedî derketina Êzidiya û Alewiya xwedî derketina esaleta Kurdiye xwedî derketina dîroka Kurdiye xwedî derketina Kurdê hatiye yani tu Kurda bê Alewiya û bê Êzidiya bifikirî feqîrî sefaletek mezin dixuye sefaletek mezin dixuye yani ê ku niha em bêjin bi fikr û ramana ew ê şeriatê em bêjin şeriat derdikevin holê ya mirova şerjê dikin yani şerjê dikin yani ez jî ji malbatekî Sofîtê me yani Diyarbekir bi çawayê dagir bû mesela heyset sal berê bi çawayê dagir bû şeş meha dora wî girtin piştre ketin hundir yani
مرۆڤ دیسا شارژێکردن وەکی دایشە ئیرۆ یعنی ئەو تارز ئەو ئێرش ژێرا دەبێژن ئەم بێژن یعنی ناوێکی لێکردنە ئیشقال و قەتلیام شخۆرە پێویست دەبینن شخۆرە مافێکی دەبینن ئۆسمانیەش بڤیر قەیدێ کرد بە فکر و ڕامانە ئیسلامێ هەر کەسی ئیسلامی کارانیە ئەسلی ئیسلامی چییە ئەویدی قەم عەلاقەدار ناکە مرۆڤ مافی هەیە ببێژە ez مسلمانم lê tu mafekî tune di Kurdistanê da bi fikr ramana bibêje ez şeriatê bi kar tînim tu mafekî tune bizê tu mafekî tune ji ber ku şeriata xristiyanî jî medît û me a İslamê jî a olê dina jî dîş giş felaket bû mirovatî viya ji holê rakiriye mirovatî temamê çiqas însan jin zarûkenin li pêşiya zagona qanûna yekin demokrasiyê de mafê her kesî heye di dewletekî bi zagona rêda diçe û demokratîk e wekî Almanya, Fransa, Amerîka, İsviçre Avrupayê yani 28 dewletê Avrupayê demokrasiya pêşketî vaye mirovatî di viya de qirar girtiye dema me ya esra me ya îro esra demokrasiyê esra milletê ku nebûne dewlet gere bive xwedî dewlet milletê ku nebûne xwedî statû ê gelê hindikayî gere bibin xwedî statû esra me ve esra me ne esra olayê gere em jî wekî evekî rûmetikî pir mezin bi rûmetikî pir mezin em bi gere alewiyê xwe û êzîdiyê xwe xwedî derkevin ger em li wan xwedî dernekevin em li xwe xwedî dernakevin aqisa erê ya ez dibira dixwazim kitabekî naskirin bidim ji ber ev Kurdekî dibêjin em Türkmenê yan zî Tirkinê esas elewîtîzî nebûn navî wî rê heq bû elî heq bû tekstê wî yê pêşîn giştîk bi Kurdî ne bi goranîn vira da çap bûne di wirê derdikevî bela dibî ji ber wî ya Tirkan ne ew rêkî ki parastina kurdiyatî orijinala wî Kurdiye elewîtî erê ez niha li vira kek Mehmet pirsik heye piştî wî ez disan vegerim kek aydin dersim tekeş hevalî min ekem bû wî tiştîk pirs kiriye dibêjî wek mînak serokê diya Kurdê Keya İzol Haydar bû komelek bi navê Komela Kurdî li Dalarna heye dizanî bû ku ev komelaya bi çi partiyan ra girêdanê wî tune neye di disa jî diya Kurdê ev komelaya ve nexand wer dibêjin rexnekek li we kiriye tu çi dibêjî derheqê diya da mümkün e tu mezanî bî lê Keya İzol dizanî tabî belkî ew zî gudarî bike ez dixwazim rexnawê biçek dûz bikim Keya İzol ne serokê yani berek kongre berek diya Kurd ava be diye mayekî ne berdevkê diya Kurdê bû Adnan Ağacan bû û piştî kongrêzî me Adnan Ağacan wek serokê diya Kurdê hilbijart yani Keya İzol Swêdê dijî berê serokê federasyonê bû lê ne serokê diya Kurd bû dixwazim vê dûz bikim me federasyon dawet kiribû me gelek şexsiyetê ku em bêjin endamê diya federasyona Swêd bûn zî me dawet kiribû ew komel çiman hatiye dawet kirin nizanim kêmasiyek eger ki dawetiye nestan dibe ez kêmasiyek dibînim ez hêvî dikim em wê kêmasiyê bi awakî şiklekê tilafî bikin baş e kek aydin berê navbena xedanekê vekir sohbet kir derheqê başûr da da başûr niha fiiliyatê de yani du hikûmet hene yan du îdare hene lê yani wexta lê ba tişkî qanûnî ne qanûna van tune eger varan bi hev ra nikarin bijîn çima nikarin vî tiştê bikirin qanûnî an gora wekî wekek hinek bîvanan van tiştana bimeşînin yani tu ji ber ku li İsviçrê tu dijî dikarî ev formûla İsviçrê ji bo Kurdan zî bo wî beşê bibî formûlek ki bi belê belê dünyayê da sed û nod nîskê sed û nod û zêde dibin kêm dibin heft dewlet heye nîskê dusud dewlet yani ji van nîskê dusud dewleta em hay jî tune nîskê şest dewlet
bi sistema piranî tê jiyandin. Yani çoğulcu, pluralist. Pluralist yani pir gel di nav her Pluralizm. an Pluralizm. jî gelekî wekî Almanyê ji xwe re sîstemekî çêkiriye navê kiriye federasyon û gelek eyalet henin. Çima eyalet henin? Bi Bavyera û dixwaze xwedî parlamentokî be jiyana wî piçek cuda ye. Yani em bîn bîrayê wan cudanin, em bêjin kostûmê wanekî em cudanin, em bêjin coğrafya wî cuda ye. Ama Almanya ne perçe dibe. Başûr jî gere em parîkî tolerans nişandin. Yani du serî heye lê parlamentokî heye. Em nikarin bêjin du perçe. Başûr ne du perçe. Başûr perçekî ye. Lê di nava wî perçê da mixabin yani di Kurdî dibêjin hinekî wan naxwazin çoy xwe bin çoy kesî re bikin. Lê gere eamen gerek çawa bêjin bi fikr û ramana dewletbûnê gere em tevgeriyan lê em mêze dikin dîsa jî ev perçebûna yani parlamentoyeke lê parîkî herêma xwe cuda girtin rekabetekî çêkiriye du bajarê mega derketine olê. Di nava 20 sala da ya qasal dünyayê geriya me tu derkî bajar a qasa zû xweşik gir nebûne. Yani vana avtine berhev ketine rekabetê bi rastî di vî cudatiyê da tiştek xweş jî derketiye olê. Yani Süleymaniyê xwestine Süleymaniyê pir zêde pêş bixin hevlerî jî xwestine gorê Süleymanî xwe pir pêş bixin. Her du jî pir pêş ketine. Na hevlerî dest pê kirine daristan, dara datînin. Ez bar dikim Süleymaniyê jî ew dest pê bikin. Baya ne tişek xirab e. Demokrasî de cîviya heye. Mesela em bêjin li Almanyê du eyalet her eyaletekî dixwaze xwezêde pêş bixe bin eyaleta dida nemîne. Demokrasî va ji demokrasî da evekî gelek Merov dikarî mafê belediyan zêde bike disan Belê. Mesela bike. belê. Mesela em bêjin ser meselê li ew ê li Swîsê hinek kanton henin yani tu bar bike Lozan û Cenevre her yek dixwaze xwezêde xweşik bike. Ama her du jî frankofon, Fransî da axifin. Du kantonun. Mesela polîsê Cenevrê nikare hududê Cenevrê derbas be her re du kesekî keve Lozanê. Ew çawa dike agahî de polîsê Lozanê. Em bêjin tiştê wan ê hevkarî çi ye? Rêya Tîranê ye. Em bêjin yani rêya Hesin e. An wekî di çi ye? Leşker e. Yek jî parlamentoyê herêmî henin, yek jî parlamentoya merkezî heye. Yek jî em bêjin banka wana netewî heye. An jî em bêjin bütçe wana netewî heye. Yani tu giş sov bikî yani belkî 6-7 tişt e. Tiştê wan ê netewbûnê. Xwe diparêzin. Dünyayê, dijî dünyayê xwe diparêzin. Bercendî xwe diparêzin. Ama va İsviçre perçe nake. İsviçreyê xurt dike. Başûr jî bira bive 2 kanton, 3 kanton. 2 kanton ne xweş e. Bira bive 5 kanton. Her bajarek bive kanton kî çawa dibe. Ne xirab e. Lê welat parêz bin. Welatê xwe parêzin. Mesela Rojava jî kirine kanton. Rojava perçe nabe. Lê Kemasiya Rojava gere navê Kurdiyatî yek jî navê an ji 6 hevoka çêbiye veya 6 e gerek en kêm bive Federasyona Kurdistanê a Sûriyê. An jî Federasyona gere navê Kurdiyatî tê de hebe gorê kanûnê navnetewî di kanûnê netewî yekbûyî de navê mafê millet de heye. Navê mafê herêma tune ne, mafê ola tune ne, mafê îdeolojiya tune ne, mafê partiya tune ne. Va 10 salê min li serî mijarê kar dikim mihîn nedayê fehm kirine. Pirtûka min derket gelek derdor xwendine da acibînin lê Rojava ez rêvebirê wan ra carkî dibêjim ciwanin dijî hevalê min in ji wan ra ez gelek spas dikim bi wan serbilindim gere navê welatê xwe bi nasnama Kurdî navekî lêkin bi nasnama Kurdî veya kanûnê navnetewî dibêje ez nabêjim. Yani gorê kanûna çil û dudiya an jî kanûna çil û şêşa ji bo les droits des peuples indigènes ji bo ku ji milletê ku li ser axa xwe dijîn gorê wan kanûn henin gere navê xwe helde tu navê xwe hel nedî tu navê xwedî nasnamekî
باید نه بکی پرسپکتیوی بو جوابجم نبریا روجوارا و ادویمین mesela emser valat Paris'i skinin, emser diaspora skinin gerek orta başvuru Rojava'da daim üstünden hebe gerek ticaret hebe enviyat Paris'in veki diaspora Paris'in yani çıtkın bıran bakın her du hükümet bıralı hev varın mabin avanda gerek ticaret çebe gerek başvur tiştiku havcet vine Rojava bıkıra yani bayağı gerekmiyor böyle. Kek aydın rast program edine dazi ser sekin ya bunu me gotu bu yani menani bu zaman eğer henek bigeşin henek mafan parça navben avanda ticaret çebibi evdikari bu rojalat navrinzi bibi vek ciki navende mir Mehmet Serhadi tiştik perskriye kek Mehmet erjeke ki Mehmet Tanrı verdi persek bekim gelo jibo Kurdan o serxabuna Kürdistanê xebata diya Kurd de wek nasyonalizmê xebata keye yani nizam diye çeva cevap bide bir tiştê diya Kurd dezgehek nû e lê xebateke mêjin piştî 4 sala bi kongrek hat avakirin em bawerim ê her sê hev bi doktor kek aydin wek hev difikirin em serxebûna Kurdistanê diparêzin. Em statû ji bo her 4 parçeyên Kurdistanê diparêzin. Civaka Kurd li Almanya xizmetê ji bo vê karê dike dezgehek Kurdên Almanya û diya Kurd zî wek konfederasyon armanca wê yek ew e ku Kurdistan pêşkeve. Ji bo wê meriv kare dûr û dirêj bax be tiştek ez dixwazim tiştekek aydin got lê zêde bikim bi îzname doktor ne tenê Silêmanî û Hewlêr pêşveçûne dihok zî pêşveçûye dihoka rengîn bi rastî gelek xweş bûye gelek projeyê wanê mezin ziyane yani perçebûn zêde navbêna dihok Hewlêr û Silêmaniyê û Kerkûk zî nihane îdara wê destê Kurda daye lê problema em zanin çi ye 30 sal bi rastî emirek dirêj e 30 sal zêdetir e Kurdistana Federal nebezî mêjin îdara destê Kurda daye ji tinebûnê dest pê kirin hatine vê merhelê em zehmetiya wan gelek zanin lê hênsî tin problem çareser nekirine pêşmerge hîn sedî sed yek nebûye îdare baş nameş em zanin gerek Başûrê Kurdistanê partiyên Başûrê Kurdistanê li parlamentoyê de ne vê masiyê bibînin û van kê masiya xwe çareser bikin. Banka Kurdî warê aborî da problemê ku hûn zanin hene gerek Başûrê Kurdistanê bi gavên zû vana çareser bike. Wexta em rêxistina warê eskerî de em yek bin em ber bi dewletbûnê dicin em dibin dewlet ji bo ev yekî tîçê nebûye em nebûn dewlet em gerek vê bizanibin. Ez dixwazim bi münasebeta ji ber ku yer nû e û mêvanê çarpel medyane ne di rojeva me de ye lê wek wezî xwend Rûdaw li Rojavayê Kurdistanê hat qedexekirin yan zî karî Rûdawê li Rojavayê Kurdistanê hat rawestandin Kurdistan 24 ez bi vê münasebetê bi wek mêvanê çarpel medya dixwazim vê biryarê protesto bikim êk ew karê medya azad qedexekirina rûyê wan reş be bi vê mejiyê em tu statûyek zî destê xwe naxînin gerek hêvî dikim ev biryarê nerast projek zû paşva bigirin û korektûr bikin. Adin ez proja li Bakurê Kurdistanê ji ber ku zimanê Kurdî bibe di mektebên Tirkiyeyê de bibe zimanê perwerdeyê zikmakî rastî projek gelek dewlemendê hêja ye em diasporayê malîkariya wê dikin û heftiya pêşiya me ez bawerim kampanya dawîtê kirin hêvî dikim ev kampanya serkeftî be
زاروکێ me li Bakurê Kurdistanê pêşiya vê asîmîlasyonê bigirin. Me xwast vê mesajê biriya we bigînin temaşemana. باشه gerek spas ez ê dixwazim mesajekê bidim ez qedexekirina rojnamevaniyê şermezar dikim rûdav li Rojava hatiye vekirin ev rastî şermekî mezin e gerek mirov pişt van tiştine gav bavije em kek diyar pirs kiribû tiştî gotibû yani gotibû çawa em dikarin bi hevra kar bikin ez navî mesajê nabînim ev zî daxwaz dike cara dinê sala pêşiyê bi hevra bikaribin kongrekî çê bikin gerek kesan zî ev anîbû ziman yani evin çawa bi çi formê dikarin her di platform bi hevra kar bikin rojê pêşin da kek aydin ez de dest pê bikim min dikanin formekî bibînin yan zî imkan heye kongrekî nû çê bikin bi hevra ji ber ki berfirehtir diaspora bê temsîlkirin helbet ev bi temamî nine ji ber ki hêzên Kurd yedinê zî hene yan zî hêzê siyasî yedinê hene tesîra wan zî ser diaspora gelek heye lê ji ber ki va platforma bikarîbî hurttir bibî zêdetir berfirehtir temsîl xadî temsîliyetê bî win çi yani fikrekî we heye yan zî dikarî ji bo tiştekî kar bikî wî tiştê zî ji bo başvûr bê qebûlkirin formülekî heye rêkî heye ji ber ku di mabêna me da tu cudatîkî îdeolojîk polîtîk anizanim perçe û olî û tiştek tune ne yani armanc kişiyeke min jî fam nekiriye çima yani bi vî qeydê bû ez kesî rexne nakim ji ber ku ez yani me çapemenî da xwend û pişta jî kekê Mehmet fêr bûm rêkî heye ez ê şexsê xwe bi hevalara bikerim têkiliyê mezekim ez sedem çi ye em çawa dikarin yani çawa kekê diyar jî pêşniyaz kir ji vira ji kekê diyar û Kurdê me Londonê re jî silav hurmet em ê li ser vîya biskinim yani gelek muhim e ez ne yek ji rêvebirê diasporayê me min serî da cî girtibû yani di projeyê da ne şermkirinê parîkî para me heye ez serokê Swîsê bûm ê diasporayê û pişra min xweşûra kişam ji ber ku karê min gelek zêde dêwarê dîplomasî da çawa diçim netewiyek bûî têmê nîskê 10 sal dem bi dem wextê ku gazî min dikin netewiyek bûî da carekê min ji boî mafê Kurd ya xaftin kiriye jî dîsa ez vî karê xwe berdewam kim heya me ji wekî millekî wekî çawa bêjim sazîkî girêdayê rawanda Kurd a dîplomasiyê ava kir bawayê fermî jî hatiye ava kirinê ez parîkî mil bidim vî karê hanê wekî di jî dibe diya Kurd û rawanda Kurd gere di pêşa rojê da eng kongrê da cî bigirin ez vêya parêzim yani gerek em vî warê da yani pozitif bin yani tiştekî di navînim yani tu tiştekî navînim bi vî qeydê jî rexne ji holê radibin û xurtbûnekî çê dibe sînerjîkî çê dibe gelek baş dibe yani baya mümkün e rêya wî heye ez barkim kekî diyar jî mîra me difikire yani ji me ran dibe çi lê rexnekî me heye mesela em bêjin barkim 4 sale ava biye kek Mehmet diya Kurd û sanine 4 sale هيبك يعني هيبة وين تجي نوي سي هفتها يعني وك فكر وك كوميتا اري لي وك دزكا نا للسويدي هبو يعني جبوي بيا كارك صار بري بو او هناك كاس فيجن شما با 4 sal بري مد سبيكر شما مجدي نگرتم مدي يعني مثلا دفردا çê bû yani dezge ne hatı avakirin ha yani federasyon hatı bir dezgeyi avabikin lê korona ket nabînê dirêj bû yani wek dezge bi resmî wek nizanin berevî baş e yani ez yani şexsê xwe rica dikim em viya nekin
problemekî alozikî an jî hevdû rex nekirin serviyara ji ber ku tu bercewendî kesî divanatine em di kongra pêşiya me de êdî kesê rêvebir çi dibêjin fikrin amanê wan jî bigirin û bira bi hev re tevgerin. Belê. Baş. Kek Mehmet çû yani min dixwaz pêşniyarekê bikim ev merov dikarî berê wî kongreyê mesela her du komiteyê bilind hene yê her duyan ev dikarin bi hev re çend civînan pêk bînin belki ev dikarî bibî çareserekî yan zî destpêkek wexta me zê kêm ma kek Mehmet Tanrıverdi çû yekî ji te tiştek pirs kir bû yekê yani dibêje ez Müslümanım başê Aydın dere em jî di kantona Agirî da li gora İslamê dixwazin werin bi rêva birin hûn vîya qebûl dikin yan na dibêjî te çima yani di nava dewletekî Kurd da bira herêm hebin, bira cî hebin, welat bira bajar hebin, bajarê serbixwe hebin. Yani gorê sosyolojiya civaka me çawa pêwîst ên ya dikin dünyayê de formülê diya henin. Lê şertekî gerek Kurdistan, gerek paytaxta me, gerek ala me, gerek hedûdê me were parastin. Şertkî dinê heye ez bawerim wexta welatek çêbû her çiqas kanton bizî qanûna wî ya esasî heye gerek merov wek nîşanivî respekt yani nîşana qanûna esasî bide bike gerek dijmintiya kesê dinê ji bo zerarê kesê qurubê dinê karmeke ev şerteke vekî dinê merov dikarî fikr baweriyê zagon an jî qanûn di asîmana da nehatiye em bi xwe çê dikin. Gorê şert mercê welatê me mesela bêjin gorê min Zazaw, Hevreman, Soran, bajarê wan hinek heparîkî em bêjin xweserî be. Çawa dibe? Xirab e, ne xirab e. Yani normal e baya. Ama cî ku em li tev hevê bijî, li derî de jî em gere bizanin bi hev re bijîn. Yani baya nirxê demokrasiyê ne? Sîstemekî nû ne? Baş e. Mir Mehmet Serhadî pirskiriye vekî din ez ji te pirs bikim kek Mehmet min got yani berê civînekî wiha berfireh yan zî kongre merov dikarî yêvan her platforman komîteya merkezî heye ev dikarin bi hev re çend civînan bi kar bênin belkî dikarin bi hev re qeraran zî bigirin belkî mümkün e bibî gavek ji bo wî vekî dinê yek kes ji Agiriyê dibêje ez Müslümanim wexta kantona Agiriyê em bi gora İslamê wek bikinê win îcaze didin yan nadin min got wexta li welatekî yani qanûna wî ya esasî heye qanûna wî esasî zî mafê gişt hem welatiyan diparêzî eger ve respekt ji bo wî tiştê nîşan da hûn zî dikarin hinek guhertinan bikin goraqe bimeşin tu çi dibêjî rast e yani bi kêmasî vekî dinê min got win çawa dikarin bi hev re kar bikin çi form ji bo wî tiştê merov dikarî bibînî ji bo rojê pêşiye mümkün e bi kongrekî bi hev re çê bikin ji bo karê berfirehtir. Belê doktor ez ê kek diyar silav dikim ew zî pirsa wê bû kek Aydin Ziyanî zivan yek ji Swîsreyê yek ji Londona her du ji Bakurê Kurdistanê ye car problemekê ye rojava rojhilat û başûrî ek çûbûn Hewlêrê ne nava me dane gerek ew zî bersîfa van pirsa bide yani mifte li Hewlêrê ye ji ber ku ev tevlihevî çekî ji wir çêbû bawerim em ê bikarin bicivin û em ê bikarin yekîtiya xwe pêk bînin lê wexta Hewlêr bixwaze yani gerek hevalê me kek Aydin kek diyarek çûbûn kongra navenda Kurd û hatibûn hilbijartin û hevalê din gel tahir hawramî baaxin çinku înisiyatîv destê tahir daye
ولا يقنع كرن أما ما دنا بكميتان رباب بهم هفرا رونن مشترك باخفن شما وصابو أمي كارن شبكن يعني وقتك مرم ناخفن كاربه بحاضرية كونغرس مشترك زي بك يعني افتف تبلهبي جهولير تشيبو جرك أو كوركتور زجبر تشيبه أو كاره حردو كوميتين حردو دزقا ربابر دعوتي هولير يمكن ام جاب نغيدين ام هبالي هبن برابيجن شما وصابو ام تشتك دست بيبكن وصاد فكرم از ام جالي ديا كردي جديالوغي را بكرينا امادنا دعوتنا مك ورا جرابن دا كرد جهوليره بجدد زلورف با يعني سويسرا با امادنا ام كارن ورن لندن زي بيدكم بدسبيكا جرمائيه كورونا زيري بدم كارن فيزيكي ورن باهب وجيلي خو بهبرا باشه gerek spas va pırsı ki bu bir pırsa daviye yani nizarım vakitine pırs revanın yanına Mir Muhammed Seradi jete pırs kekek Mehmet gero kek Muhammed Tanrı verdi ve diya Kurd her komkujiya çünkü derev komkujiya Türko Erebo u Farsa ve dikada siyaset Almanya'yı dadgeha Avrupa'yı da bine zaman u van dagirkeran ceza bikin teşkiver pırs kirge براستی دیروکا ما بوی دیروکا کمکوژیا هر روز مرف کار چالاکیک بکه شهید ما هنه روزین گله گرینگ هنه بگومان دیاسپورا گره کمکوژیا کردین ازدیا و گنوسید د پارلمنتوین اروپای دا بده قبول کرن هنک ولاتا هنگابا آبیتنه گره او وظیفه دیاسپورا به نتنی کردین ازدی كردين برزان كردين انفالي صدو 80,000 كرد هاتنا وكرن هينزي وك جنوسيدنا هاتنا قبول كرن لباكوري كردستاني جنوسيد هنا جنوسيد درسمه هي كوشكيري هي زيلان هي اغري هي افرين هي و كوشبريان كردين يزدي هي چاو بگرن ولاته خو چاو بگرن شنگال هين ويرانه واركي مسألة عسكرية سياسية امزانا بروبلم اوي هنا اللي جرك ام اليكاريا هومانيزي اورغانيزا بكن ام دولة اوروبا زي بشكري جوان بخوازن كو ام 100,000 انسان من بتشادرا دركبن بو چند سال هند تشادرا دا دجين هند پنابرن لولاتي خو ام جرك باشور كردستان حكومتها ورا بالديالوجي بن ريك بدن وان اليكاريا وان بكن قلتنا من ببي أولك أو برسين بريزمير بلي أم جرى جنوسيدك هنا جزاء كرن تشتكدنا زحمتها اللي وقتك ورا قبول كرن أو ولاتك أو دولتك أو جنوسيد كرنا بواكي بوليتيك تين جزاء كرن ذاتي أم جرى بين الروجبة يبيدكم أم ويدلدا يعني هنقاباتنا بيتنا مشالك بن بقوتك باش بهبرا بيكتيك و هن بريارا دي بارلمنتو اوروبا دا و يكتي اوروبا از بريارا داخلنا gelek spas Mir Muhammed Serhadi az rahre kirmek doktor Ali ون پرسامن چما ناخنیم لی مخاند yani jartı mı kanım bخونم من خان من نشان زیدا gelek spas جبو پشکریاوی و از باب شخموز Ömeri مخابن haber ایروج مالبتا یا نه باش از ناخنیم تشکی مهمنه من گفت belki شخموز kek şahmuz ne yeke keskidine ya rehne zede terettişki ver az naxazım bخونم باش ام هاتن داویه پروگرام آخه ون اگر تشکی مهمه ببیجن ام از دکارم یک دو دقیقه بدم جی بدم وکی و yani kek roni tişki gotun kite daviye yani gerem morale xabaş bigrin brasti yani netevuna kurda 7 sal derenketiye mabena 7 sal yani rojrata navin en davi Türk bu netev em hayane bin netev navın devlet navın kod statü
o Kurcî 100 sal duvra nûva xwesaz dikin dibin netew girin netewbûna me xurt be heya xurt nebe li Bakur ez girem serî da dest pê bikim û bi zimanê zikmakî zimanê Kurdî gire bibe zimanê perwerde hez Kurd zî warê de karek gelek baş kir yani nîskê sal û nîv 2 sal berê me ava kir hişmendikî gelek xurt çêkir ji bo dersê bijartiye li dersê bijartî nebe bi dersê Kurdî an zimanê Kurdî jî perwerde nabe elbet gelê Kurd dersê Kurdî mafî wê û jî re ketibe ji bo rojeva statûkevî dikim ji bo başûr jî bikeve nava amedekarîkî ji bo serxebûnê bive mînak Baş spas ji Kurdistanê ra baş spas Reji ev zore de sermi vekta me ev xilas bibi xilas bu esas kek Mehmet tişki dibêjî tu Navale kek aydın vaya bo min zîgot spasiya kek aydın dikim û çarpel medya teybet spasiyata dikim doktor te ev imkan dane ve fikri xwe anî zivan û hêvî dikim em dezgehên diasporayê bigînin hev û xebatek xurt pêk bînin. Ez spasiya ve dikim ez kêfxweş bûm min hûn her dîtin kirin nîvan înşallah carekî dinê em bi programekî dinê de disan bigeşinê evde temaşabarên hêja em geştinê daviya programê ji bo piştgiriya we ji bo temaşakirina we ji bo ku we wexta ez ji we re silav hurmet dişînim silav êvara we bixêr spas. Eyvallah.